Mamosta û qutabiyêt zankoyêt hêja, mêvanêt qedirgiran hinke bila bi xêr bin ser çava. Heqîqet berî ez bême vê merasimê, tabî ez carê da spasiya kak Serbest dikem. Israra we û piştî min dîtê ez gelekî keyfxweş bim û yê hejî ez bêjimê spaseka taybetî bikem ku bi rastî te ez ev roîna me êre zor spas. Zor memnûn. Wextê berî dest pê bikem kak Burhanê pisyara min kir got em dê çîne jor em dê temam keyn û lazim e wextê temam dît tu bibêjiye me te çi dît? Eve Bi caz vê min diviya bes vê firsetê ez cewaba we bidem. Berî her tiştekê temam mana kelîme rastî ev e şakarek bi van hingû teqdîm kirî destê we hemiya bikî. Ev e şakareka şanoyî bû ya geleka dewlemend. Çîroka pişt vê çîroka bi çend kelîmeyeke eger ez bibêjim Burhan, çîroka berxwedanê, çîroka berdewamiyê, çîroka kolnedana miletekê ku hemû cara yê mukum bûye, yê misir bûye terîxê de ku lazim e bigete wan hedefa ew ê ku Şehîdêt wan xwîn bûday, ewêt ku mandî bûy, ev milete îsrara vi milete ye bi hundê bigete wa amanca. Ev çîrok e, ev peyama ya veşartî ya li pişt vê ew tiştên ku ev ro teqdîm kirî ev e bîra me îna ve. Miletek miletek terîxê de îsrara wî ye heye. Ez bawer dikem tiştê gelekî muhîm ev ro hatiye kirin tebî. Sereray destxweşiyê bo heme ew kesên ev karê mezin kirî. Yek sal û heft heyva berdewamiyet û karkirin li ser vê projê. Salek û heft heyva rojane temrîn kirin. Wekî bo min behs kirî heme hewl û koşiş ew bîne li mistewayekê raqî û yê mureteb bît, karekê kêm nîye. Bes eve peyama we ya dirist bo genca ye. Bo ev gencit evro lêra rûniştiye xwarê, evro berê xwe daye vê şanoyê. Peyam eve ye, ev tiştê me evro hey bi sanayî nehatiye bi dest. Ew tiştê evro evro miletê me gihiştiye ya bi sanahî nebû. Kêmokasî hene belê hey. Belê zor tiştê başî jî hatiye kirin. Terîxeke li pişt serê me. Xebateke, xwîndaneke, berxwedaneke, berxwedana miletekê ye bo azadiyê û serfiraziyê. Evro li maweyê saetek û tişteka de ev karê ho yê mezinê hunerî hate bercestekirin. Hîviya me ew e gencêt me peyama şanoya evro wergirtbît. Ewîş çi ye? Peyam eve ye, Ev emanetel musteqbel ya li ser milêt wa. Evên berî wan xebat kir, xwîn da, şehîd bûn, mandî bûn bo azadiya me ya evro. We piştî vêş berdewamiya wê ya li ser milêt hewe. Evro her maleka Kurdistanê tu bigire, Li Zaxo heta çîte Xaneqîn çîrokeka hey, çîrok. Her aîleyekî çîrokeka hey, derbederiyê, malwêraniyê, şehîda, xebatê, xwîndanê. Miletê me mesûliyeta zor ferq e. Miletê me yê beşdar e di vê proseyê de. Ev prose prosa me ye û ya miletê me ye vêk re em dikeyn û lazim e berdewam bîn înşallah bigeyne wê rojê roja serfiraziyê, roja azadiyê, roja ku heme ew zehmet û ew xebata hingû hemiya kirî înşallah bête dî. Şano, filîm, dirustkirina filîma, dirustkirina şanoya rêkeka geleka ya bi sanahî ye. Bo hindê çîrok û serhatêt miletê me bigene dinyayê. Rêkeka dirust e. Berê xwe bideyne miletên dî. Miletên dî yên cîhanê gelek car mihawile kiriye bi va rêka peyama xwe biden. Peyam ev tiştê evane ev ro behs kirî terîxeka dûr û dirêj e nîşa me dayî. Ya bi sanayî nebû geleka bi zehmet e. Ber hindê îhtîmamdan bo va mesela ne bi rastî lazim e zêde berdewam bê. Ez xwe şexsî li we venaşêrim piştî vê tiştê min ev ro dîtî li Duhokê bi rastî îsrara min bo de'm û bo piştevaniya we dê zêdetir bî û ez min divêt min divêt min divêt axirîn axiftina xwe ez bêjime wan bi rastî ewan ev roj şakarekî hunerî teqdîm kir. Destê we dixweş. We ez dê spasiya taybetî ya we her du bira kem. Evêt ku ev programe hemû şiklekî her du bira nîne? Her du bira ku ev programe wan ev ro fend kirî û harûkarî kirî bigete cî destê we dixweş bin. Hîvîdar im înşallah nimûnêt we zêdetir bin nav miletê me de. Hingîş hingîş bi xêr û selamet û bi serkeftî û muwafeqiyet înşallah. Zor spas.